Û ji bo nîqaşkirina rewşa herêmê û hevgirtina pêkhateyên wê her wiha ji bo şermezarkirina êrîşên li dijî herêmê civînek li bajarokê Til Koçer hate sazkirin. Civîn bi beşdariya Şêx Murşid Meşûq El Xeznewî, Şêx û Rûspiyên Kurd û Ereb û tevahî pêkhateyên herêmê li bajarokê Til Koçer ê kantona Cizîrê hate lidarxistin. Di civînê de Şêx Murşid Meşûq El Xeznewî axivî. Behsa giringiya hevgirtina pêkhateyên herêmê li hember her êrîşeke dijminane kir. Beşdaran teqezî bi yekbûna pêkhateyan û dûrxistina ji fitneyê kirin. Her wiha piştgiriya xwe bi hêzên Qesedê re jî careke din nîşan dan. Em quwetê Qesedê re ne, em YPJ'ê re ne û em quwetê Qesedê we nake. Em ji dil û rihê xwe bi ware ne. Em îro li vê derê Kurd, Ereb em hemû destek in. Em îro hatine vê dê li bajarê Tilkoçer in û bi xêrhatina hemû gelê me li vê derê dikim û ez dibêjim înşallah serkeftin wê çêbê û em ê bi ser kevin û ti carî ne quwetê DAIŞ'ê û ne quwetê Erdogan û Tirkî nikarin me li bin bixin û înşallah îro weke dibêje destê me yê Kurmanca, destê me yê Kurda ê Ereb, Suryan em hemû destek bin û wê Kurdistan çêbibê înşallah. ونشكركم على تلبية الدعوة وباسمكم جميعا.